Belê temaşevan hêja me vegerin ser mijara sizakirina PYD ji tawanbarekî li Amûdê ku sizaya wî 15 sal bû lê ji ber ku wî ji PYD re got ku ma hûn ê 15 salan bimînin PYD jî sizaya wî ji 15 sala kire heta hetayî. Li ser vê mijarê jî parêzer Umran Mensûr ji Ferensa niha li gel min e. Mamoste Umran dema te baş be. Ser çava. Mamoste Umran tu wekû parêzer xwendina te ji vê sizaya PYD re çi ye? Ê bi rastî em karin bê tiştekî hukm tune û tiştekî mehkeme tune û tiştekî şer'î tune divê ev yek nav lê kirine em karin bêjin navê hukm e. Tiştek li cem me tune navê hukm. Li vir ev xelk in hatine biryar dane ser kesekî gi mucrim e gi kuştin kiriye. Ev yanî wek min bê ser karê qanûnî ye veya tişkî ne qanûnî ebeden. Belê mamoste Umran yanî ev biryara derxistina malbata vî tawanbarî jî ji Amûdê ku PYD jî biryar daye ku malbata wî jî ji Amûdê derke. Baş e ev yek di çi yasayan de heye? Mixab kesê xwendine li wir û kesê xwe kirine yanî ê karê qanûnî dikin ev tişt gelkî xetîr e ser wan. Em bêjin li gor qanûna Roma, mehkema Roma hatî danîn avaya cerîmetek jêr bin cerîmet herb avaya ji ber ku tehcîr qesrî jêr dibêjin di qanûnê de ev tişkî gelkî xedar li ser karê kirine heger bîr nabin ev kesê ev kar kirine. Munezematên hiqûqî karin bigên wan û tehdê gelekî pir mezin li wan bikin li vî alî ji ber ku ev tiştekî gelekî xetîr e û mexab bi rastî kî karê ev kar dikin yanî ev kesin dikin wek dibêjin la mesûl in hema wilo ji ber xwe çend heva civînin û û yanî biryara din bê bê hesab. Mamoste Umran yanî ev kes ev tawanbarê han jî bi xwe jî nexweş e yanî nexweşiyek derûnî li gel wî heye dibe ku kesekî nexweş were sizakirin? Yan jî were şandin ji bo dadgehê. Helbet di qanûnê de wexta kesek cerîmete kiribe tê xwendin li pêşiya qadî tiştê kirine guftugo çêdibin. Divê ekîd dibe parêzer hebin, divê kesêk dîtibin cerîmet hebin, divê wek dibêjin kaxetin hebin, mustenedatin tiştin hebin ji bo ku ev xelk bê yanî ev qadî biryarekê bide. Ev tiştê ku em dibêjin gişt li vir tune bû. Hin kesin ketine wek dibêjin xanîkî de ew cihî de û biryar dane ser hinka bêguneh bi rastî. Ev hukmê dibin û ev karê dibin tiştekî şermezar mirov lê nereha. Ji ber ku wexta mirov parêzer mirov dibîne ku ev karê hanikê bi rihê xelkê dilîzin û malê wan dilîzin bî îslûbî. Xort tê ku ev karkirî ev cerîmet em nizanin bê rast ya derew hîn belkî jî rast be yanî cerîmet. Helbet ku rast be divê mirov jê hukmekî deyne. Bes ev hukm li gor qanûnê divê qadî hebe, divê mehkeme hebe, divê bi heta şeklê biryarê derketî jî li gor min dît yanî li ser înternetê min dît şeklê biryarê tune qanûngeha yanî qanûnek jî bi şeklê biryarê tune şeklê biryarê wexta tê nivîsandin divê wek dibêje tiştin wî yanî tîpin tîpin mueyen hene jêr tîpin spîsyal hene jêr tên danîn li cem wana ev tişt derkêr tune hatiye xelk civandine û destê xwe hildane û ev mesela desthildanê jî bi rastî di vê biryarê de gor me bihîşt yanî tiştekî gelkî pîs li ser wan. Û mesela wela ez ê bi te hem gotî 15 sal ji min re gelekê jêr kirin heta dawî ya veya tiştekî gelekî mirov şermezar dike û eybek e, arek e. Ez ê gotinekê bêjim li vir ji bo îdara zatî. Li vir heger dibêjin em karkî dikin û hevalên me gelek di wir de ne jî, em bi hêvînek bingehîkê deyne ji sîstemek qezaî re. Yanî ne karekî hovitî deynin bi hovitî herin tişta û çend heb li pişta me ne em ê biryareke derxin di heqê geleka de. Divê bingehîk hebe, qanûnek hebe. Li vir ne qanûna Sûrî îstîmal kirine û û divê em nas bikin jî no mehkema Amûdê şegal e, qadî lê heye. Mehkema Amûdê a taveyê rejîma Sûrî şegal e li Amûdê. Û kesê ev biryar dane bi rolê tê dişixulin û bi şeftên van kara dikin bi rastî ev ya tiştekî şermezar e. Mamoste Emran, tu çi pesnê di vê dadgeha PYD'ê? Xusûrê mir dengê te nehat min. Tu çi pesnê dide vê dadgeha PYD'ê? Tu çi wesfê dide vê dadgehê? Bi rastî ev ev yanî ev ya ne hukm e. Ev ya ez karim bêjim karkî hovîtî ye ji kesin la mesûl bûne. Yanî ti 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 qanûniyeta wan ti nehat vir de. Belê. Ez Bêm çend heba bicivînim gi hevalê min bi nihayê dibin û biryarkê bidin. Kesin nexwendene, kesin hovîtî ne. Hinek hin şolê. Yanî ez bêm çi wek wek belkî rêberê eşîrakê bihatî xwe kiriye qadî û hukimdar. Na ne wilo ye. Yek qadî bi hukimdar be divê ronê bixwîne û divê ke sîstemek hebe ser dimeşe. Ev sîstem li cem wan tune bi rastî. Biryara gidanê biryarek hovîtî ye. Ez nabêjim ê micrim pîs e ya baş e ya bêrî na. Ez micrim belkî misteheq bi zêdî wilo jî. Bes ev karê hatî danîn îro ro ti şeklekî qanûnî jêr tune, bingehî qanûnî sîstema qezayî tune heta wilo kirine serê van xelka. Belê, parêzer Umran Mensûr ji Ferensa tu gel me bû, gelekî spas ji bo şiroveyên te.